Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de Cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Yûnus ayet 62. Ka mêzên bê Rabbê alemê çi agahiya li me dike û çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Ela hişyar bin. İnne ewliya Allahi muheqeq weliyê Allah Teala, dostê Allah Teala la xewfun aleyhim tirs li ser wan nîne We la hum yehzenûn û mehzûn û xemgîn jî nabin roja qiyametê. Weliyê Allah Teala tirs li ser wan nîne û di axiretê de jî mehzûn û xemgîn nabin. Derdê ku bê wela em ê hene cehenemê ka em ê çawa halê me yê çilo bê ev derd û kul û êş jî barê çênabê. Mehzûn û xemgîn nabin û tirsa cehenemê jî li ser wan çênabe ne li dinya û ne li axiretê. De êdî weliyê Allah Teala kî nin? Ê de ka em zanibin welî kî nin de qena em jî xwe bikine ji wan weliya. Allah Teala ji me re jî bike nesîb. Welîtî ev e. Tê çawa bibe weliyê Allah Teala? Weliyê Allah Teala kî ne? Ê ku tirs li ser wan nîne û mehzûn û xemgîn nabin. Ellezîne amenû, ew ê ku îman anîne û wekanû yetteqûn û teqwayiyê dikin. Naxwe çiqa kesê ku îman û baweriyê bi Allah Teala, pêxemberî û dînê Îslamê bi roja qiyametê û bi kîtabê wî bi hemû helal û heramê Allah Teala îman û baweriyê bênê, helalê Allah Teala helal qebûl bike, heramiyê Allah Teala heram qebûl bike û teqwayiyê bike. Teqwayî, tiştê ku Allah Teala gotiye bike, bike û tiştê ku gotiye neke, neke. Ha vanê wilo welî ne. Tê dibê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam jî dibê Qul amentu billahi û sume isteqîm. Bêje bê min îman bi Allah Teala aniye û êdî xwe rast bike. Festeqîm kama umîrta. Bê çawa emr û ferman te hatiye kirin wilo xwe rast bike. Di wê îstîqametê de bimeşe. Naxwe çiqa kesê ku îmanê bênê û teqwayiyê bike î teqwadar be ew weliyê Allah Teala ye, ew dostê Allah Teala ye. Tirs li ser wan nîne û mehzûn û xemgîn jî nabin. Yanî welîtî ne lazim e îlla yanî kerametê te hebin tişna xerîb xarîqul ada Allah Teala nîşanî te bike. Na, her mu'minê teqwadar weliyê Allah Teala ye. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dîsa dibêje, dibê Allah Teala gotiye, Men ade lî weliyen, kî neyartiya weliyekî min bike, feqed azentuhu bil harbî, ez îlana herbê pê re dikim. Ez ê pê re herbê bikim. Ê kesê ku Allah Teala pê re herbê bike halî wê çawa bê, êdî hûn bifikirin. Hê neqediyaya di behsa weliyê Allah Teala de. Ê Allah Teala mizgîniyê dewam dike. Lehumul buşra û ji wan re mizgînî heye fil heyatid dunya. Hê di heyata dunyayê de Allah Teala mizgîniya dide we. Mizgîniyê wa çi ne? Di hedîsê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje mizgîniyê weliya ê mumina xewnê salih. Xewnê wan Xewnê salih ew jî xewnê qenc û baş Allah Teala li vê dinyayê ji wa re dike mizgînî, xewnê xweş şanî wa dike. Û we fil axiretê û di axiretê de jî ji wa re mizgînî heye, yanî cennet heye, mukafata cennetê heye. Naxwe ji weliyê Allah Teala re Tirs tune ye. Mehzûniyet û xemgîniyet nîne. Di heyata dinyayê de jî mizgînî ji wan re heye û di axiretê de jî mizgînî ji wan re heye. Mu'min, bawermend û teqwadar. La tebdîle li kelîmatillahî. Guherandin ji gotinê Allah Teala re nîne. Yanî Allah Teala gotinê wî nayêne guherandin. Bê Allah Teala çi got? Gotina xwe bê sêrî. Soza xwe naqulbê. Mesela Allah Teala ev soza he ji weliyê xwe re ji mumina re daye. Allah Teala li gotina xwe naqulbê. A zalika ev tiştê ku hatine gotin huwel fewzul azîm ha ev e xilasiya mezin kar û qezenc û serfiraziya mezin. Serfiraziya mezin ev e. Ne tiştekî dî ye. Xilasiya mezin, qezenca mezin, serfiraziya mezin ew e ku tirs û ji wê tirsê û ji wa kul û derdê roja qiyametê xilas bibe û di heyata dinyayê de û di axiretê de mizgînî ji min re hebe, xilasiya mezin ev e. Ê ev xilasî ji wê bi çi çê bibe? Ku tu bibe weliyê Allah Teala. Ê welîtiya Allah Teala jî bi çi çê dibe? Ku tu îman û baweriyê pê bênê û tu teqwadariya wî bikî. Yanî tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ha qezenca mezin ev e ne tiştekî dî ye. Û ya Muhammed dîsa di ber vê teblîxa ku didikê vî barê pêxembertiyê ku tu tênê cih li ser milê te ye. Gelek eziyet û îşkence û gotin û heqaret û henek û tinaz û lewmel te têne kirin. Êdî wela yehzunke bila te mehzûn û xemgîn nekê. Qewluhum gotinê wan e. Yanî gotin motinê van kafira bila te mehzûn û xemgîn nekin. Ji xwe re neke derd. Înil îzzet Innel îzzete lillahî cemî'en muheqeq îzzet, mezinatî, şeref ji Allah Teala re ye hemû. Îzzet, îzzeta hemû ji Allah Teala re ye. Şeref, qedr û qîmet ji Allah Teala re ye. Huwe semî'ul elîm. Ew Allah Teala hemû tiştî dizanê û bi hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Wê cezayê wa kafira bidê, wan kafirê ku henek û tinazê xwe bi te dikin û wê alîkarî û zeferiya te bidê te. Allah Teala î ezîz e. Te dibê la ye'izzu men waleyt La ye'izzu men adeyt ve la yezillu men waleyt. Tu'izzu men teşa ve tuzillu men teşa. Ê ku tu bixwazê ya Rabbî tu wî ezîz dikî, ê ku tu bixwazê jî tu wî zelîl dikî. La ye'izzu ezîz nabe men adeyt ê ku tu neyartiyê pê re bike ew ezîz nabe. Ve la yezillu rezîl û riswa jî nabe men waleyt ê ku tu welîtî jê re bikî, tu xwedîtiyê lê bikî. Naxwe Bê çawa pêxember dema ku teblîxa ayetê Allah Teala û dînê Allah Teala dikir, kafira gotin motin jê re digotin, heqaret lê dikirin, henek û tinazê xwe pê dikirin. Pêxember Allah Teala jî ayet jê re şiyand goya Ya Resûlê min got, gotinê va bila te mehzûn neke, bila xemgîn nebe. Ew nikarin Tiştekî bikin. Ne karin feydekê bidine te ne karin zerarekê bidine. İzzet hemû ya Allah Teala ye. Yanî alim jî alimê ku warisê pêxember bê, alimê ku Rabbanî bê, ne alimê sultana bê, ne alimê Bel'ema bê, ne alimê ayetfiroş û ayetveşêr bê, alimê Rabbanî jî wextê ku diriya pêxembera de bimeşê, dînê Allah Teala bibêje ji xelkê re, Îla wê lome jê re ên. Bê çawa lewme û henek û tinaz bi pêxember hatine kirin, bi hemû pêxembera hatine kirin, kesê ku di riya pêxembera de bimeşê wê henek û tinaz bi wî jî wene kirin. Îftîra û bêbextî wê li wî jî wene kirin. Heqaret wê li wî jî werê kirin. Îdî bila vê ayetê bêne bîra xwe, vê mehzûn û xemgîn nebe. Çi dibêjin bila bêjin. Ela hişyar bin. Înne lîllahî, muheqeq ji Allah tenê re ye. Men fis-semawatî we men fil-arzî. Kesê di asîmana de û kesê di erdê de, tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû yê Allah Teala ne. Ebdê wî ne, mulkê wî ne, mexlûqê wî ne, hemû yê Allah Teala ne. Û we ma yettebi'u û nabine tabe ellezîne yed'ûne min dûnillahî. Ve ma yettebi'u ellezîne yed'ûne min dûnillahî. Evanê ku ji xeyrî Allah Teala taat û îbadet ji hinek re dikin nabine tabe, şurekaa. Ji xeyrî Allah Teala ku îbadet ji hinek şirîka re dikin. Hineka dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê de. Ha avana nabine tabe, in yettebiûna illa zanna avana ji zannê pê ve nabine tabiê tiştekî dî. Yanî avanê ku ji xeyrî Allah Teala îbadet û taat ji hinek şirîka re dikin. Dikine şirîkê Allah Teala. Ev didine pey çi? Ji zannê pê ve nadine tabiê nadine pey ti tiştî. Al pey zannê ne, zann ne yeqîn e. Ve înhum îlla yexrusun. Û avana ji vir û derewa pê ve tiştekî dî nakin. Vêga Şirîk kî ne? Ê gotikine şirîkê Allah Teala. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ku ji xeyrî Allah Teala dine hinek kesan. Miletê ku li pey van serok û mezin û va taxûta herê wekan hat vê esrê de jî layîq û demokrat in, komûnîst, sosyalîst in van partî û sîstem û îdeolojî û dewletan e. Îbadet ji wan re dikin. Yanî qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikin, heqê hakimiyetê dikine destê wan ne dabe bo îbadet. Evana li pey çi diçin? Li pey zannê diçin. Ji zannê pê ve ne ti tiştî diye. Her tim zan. Yanî divê belkî ha ev partî baş bê, ha ev baş bê, ha ev halo bike. Hinekê Misliman têne xapandin bê ha belkî ev ya heqê Îslamê ji me re bênê. Ha ava dît bê belkî heqê me yê Kurda bênê. Ha ava dît bê belkî ekonomiyê xweş bike. Ha ava dî nizam çilo bike. Evane hemû zan in, zan. Ne yeqînî ye. Ji zannê pê ve ne tiştekî dî ye. Û virra dikin derewa dikin. Yanî win û van serokê we. Hûn didine pey zannê û derewa dikin. Ew dibazê îslamê ji te rênim. Partîkek xwe dike rengê îslamê cana înşallah û maşallah ser zimanê wî tê lîstandin. Tê gotin ew vir û derew e. Evê dî jî dibê ez ê heq û mafê weyî Kurda ênim ew jî vir û derew e. Ew partiya dî jî ez ê dibê heqê weyî mafê Tirka ênim ew jî vir û derew e. Hemû vir û derew e. Ayet dibêje. Huwellezî ew Allahê wekû Ceale lekumul leyla. Allah Teala şev ji we re çêkiriye. Liteskunu fîh deqene hûn tê de bisekinin. Şev çêkiriya ji bo seknê, ji bo îsrehetê. Û nehara mubsîren û nehar bi rojî kiriya wextê ku hûn bibînin. Ji xwe re îş û karê xwe hûn bibînin. Ha înne fî zalîke muheqeq di vana de, di vê şevê de û di vê biroyê de la ayatin, gelek ayet û delîl hene li ser wehdaniyet û yekîtî û qudret û ezameta Allah Teala. Ji kê re ayet hene lî qewmîn yesmeûn, qewmekî ku guhdar bê. Guşdar bê. Yanî guhê xwe bidê de. Bi guhdareka ku tefekur bike û ji xwe re şîret jê bigire. A ji wî re ayet û delîl hene. Şev çêkiriye ji bo sekinê ji bo îsrehetê. Tu dimêzenî miletê vî zemanî heta yekê duê şêvê a şiyar e. Û êdî bi ro wê heta nîvro raz e. Qalû a van Yehûdiya, van filaha, van muşrika, van kafira gotin, Îttexezallahu weleden. Got Allah Teala ji xwe re zaro girtine. Mezin filah dibê Îsa kurê Allah Teala ye, haşa. Yehûdî dibê Uzeyr kurê Allah Teala ye. Hinek muşrikê dinê dibê melayîket keçê Allah Teala ne. Her yekî tiştek gotiye, îftîrak kiriye. Subhanehu Am Allah Teala pak û paqij dêrin. Allah Teala ji van şirîka û ji van kêmayî û nuqsanî û îftîra û bêbextiyê Allah Teala î kêm a. Î pa î pak û paqij a. Huvel xeniyyu. Allah Teala î zengîn û dewlemend e, îhtîyaciya wî tiştekî nîne. Lehu ji Allah tenê re ma fis semawatî we ma fil arzî. Tiştê di asîmane de û tiştê di erdê de ji wî tenê re ye, ê wî ye. Yanî mulkê wî ne, mexlûqê wî ne, ebdê wî ne. Ev ayet gelek cara di Qur'ana pîroz de derbas dibe. Dibê welîlahî mulkus semawatî wel arzî. Dibê mulkiyeta erd û asîmane ji Allah Teala re. Mulk. Tiştê di erd û asîmanê de hemû yê Allah Teala ne. Yanî otorîta wan, yönetima wan yê Allah Teala ye. Mexlûqê Allah Teala ne, divê ku ebdê wî bin, mulkê wî bin. Çima naxwe hûn radibin li ser erda Allah Teala hûn yönetimê dikin, hûn rêveberiyê dikin, hûn otorîtê hûn dikine destê xwe de, hûn van Însana, însanek radibe wan însanê dinê yönetimê ser serê wa dike. Rêveberî û hakimiyetê ser serê wa dike dibê ez ê we sewq û îdare bikim, ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Ya Walla Teala dibê ê min in. Ez ê qanûn û nîzama şênim, min şiyandiye hûn ê bi qanûn û nîzamê min hûn ê hukum bikin. Ne bi qanûnê ji xwestekê dilê xwe. Ne bi qanûnê kafira ê layîqê demokrat ê ilmanî. În indekum min sultanin Nîne li cem we ti delîlek bîhaza bi vê tiştê ku hûn dibêjin. Ti delîlek destê we de nîne. Eteqûlûne alallâhi mâ lâ te'lemûn Qey hûn li ser Allah Teala hûn tiştna dibêjin mâ lâ te'lemûn tiştê ku hûn nizanin. Yanî ka delîla te çi ya? Ey Yehûdîno ku hûn dibê Kurê Allah Teala heye, ey filahno ku hûn dibê zarwê Allah Teala hene, ey muşrikno ku hûn dibê melaiket keçê Allah Teala hene. Ka delîla we? Çi delîl destê we de nîne? Tiştê ku hûn nizanin hûn li ser Allah Teala dibêjin. Evê niha jî divê wela divê Allah Teala nizanê qanûnê wî bikirî vê esra me nayê qanûn û nîzamê wî. Divê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Haşa yanî Allah Teala bîra vî wextî nebiriya. Qanûnê wî bikirî vê esrê nayên Bîr nedibir qanûn ne li gorî vê esrê bişênê. Quran ji bo 1500 sal berê ye. Êdî hûn ê qanûna çêkin çêtir ji bo xweşî û huzûr û edaleta nava milet. Hûn îftîra li Allah Teala dikin. Qul tu bêje ya Muhammed, Innellezîne yefterûne alallahil kezîb Muheqeq awanê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin, avane la yuflîhûn ti carî xilas nabin, îflah nabin. Awana mesûd nabin, aram nabin, nakevine huzûr û xweşiyê de. Meta'un fi dunya ji wa re heye xweşî û jiyaneke dunyayê hindik metaekî, pertalekî dunyewî ji wa re heye, çend rojê dunyayê wê li kêf û zewqa xwe, li heyat û jiyana xwe mêzeynin, evan mukafira, evan muşrika, van zalima. Van bêbexta. Çend rojê dinyayê ji wan re xweşî û pertalê dinyayê û mal û milkê dinyayê heye li kêfa xwe mêzênin, lê suma peyre îleyna bal me ve, mercî'uhum, vegera wan bal me ve ye. Wê vegerine ber destê me yanî bimirin, em ê wa dîsa sax bikin û suma peyre nûzîquhum, em ê wa bidine zewqkirin, bi wan bidine zewqkirin ezabe şedîd. Nûzîquhum min ezabe şedîd, wî ezabê dijwar, wî ezabê giran piştî mirinê re em ê wî ezabê giran wa bidine zewqkirin. Bîma kanû yekfurûn, bi sebeb kafirtiya ku kirin em ê ezabê giran bidine wan. Bi sebeb kafirtiya ku kirine. Ava mize dawiya ayetê de jî got bi sebeb kafirtiya ku kirin li vê dinyayê de. Yanî kîtaba Allah Teala qebûl nekirin, pêxemberê wî qebûl nekirin, henek û tinazê xwe bi qanûn û nîzama wî kirin, bi sebeb vê kafirtiyê em ê ezabê herî giran dine wan. Ava ji vê ayetê jî û ji hezara ayeta tê fêmê eşkere ku însanê kafir cihê wî cehneme ye. Ew kafir li vê dinyayê çiqas seresere hinek qencî kiribin jî hemû wê bişewtin. Feyda wan nîne roja qiyametê wê hene cehenemê. Naxwe însanekî ku li vê dinyayê de îman bi Allah Teala anîbê, qanûn û nîzama wî qebûl kiribê, pêxemberê wî qebûl kiribê, di riya Allah Teala de meşiya bê. Û yekî ku di riya Allah Teala de nemeşiyabê, neyartî û dijminayî bi dînê Allah Teala û pêxemberî wî bi Îslam û qanûn û şerîeta wî re kiribê. Yanî her du wê bine yek li cem Allah Teala. Her du yek in. Na. Roja qiyametê her du ne yek in. Cihê kafira ceheneme ye, cihê misilmana jî cennet e. Allah Teala me ji cehenema xwe muhafaza bike amîn û me têxê ceneta xwe de amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.